Em îro derketine vê meşê ji bo vê komploya ser serokatî, vê tecrîda ku ser dimeşênin ev dewleta Tirk, ev dewletê dinyayê tevî yanî em dixwazin sewta xwe bigihîne cîhanê, em dixwazin hevdîtinekê bi serokatî re çêbikin, vê tecrîdê ser rakin, bihêlin ku muhamî nakê herine cemê, xeberekê jê ji me re ji miletî re bêjin em bitaminin ser siheta wî, ser rewşa wî ka çawa ye. Ka wed'î wî çi ye? Em dixwazin ji texalîkî ji serokê xwe his bikin, em zanibin serokê me baş e. Yanî di vî wed'ê nexweş de, di vî wed'ê ku ev dewleta Tirk kara xwe û êrîşî Rojava dike, em gelekî em milet em bi xêra ji texalîkê ji serokatiya xwe ne. Em dixwazin ji texalîkê ji me re bêjî, rêkê bidê pêşiya me. Yanî weka kurdî em bêjin şîretekê li me kê. Yanî em dixwazin gelekî gelekî em wilo bi meraq in, em xeberek ji serokatî werê. Ji ber wilo milet hemû ser piya disekinî. Yanî ne niha di meşê tenê de, em di civîna de, em di mu'temerata de, em miletê me, rêveberiyê me îdara zatî, miletê Rojava, hemû kesên eşqî welat û eşqî ax û malbatê şehîda, hemû kesê hij vî welatî bike dixwazin şexalîkî serokatî hez bikin. Leno serokatî ev rê û ev şoreş hemû Fikr û felsefa wî bû. Bi wî mîjî wî paqij bi wî zihnetiya wî xwe biratiya gela bû. Ji ber wilo gel sax li pişta serokatiye û dixwaze xeberekê jê hiskê. Yanî miletê ereb, ê kurd, ê siryan ne bes kurd tenê, ne bes ew însanê got bê em apocî ne, em xwediyê şehîda te ne hemû milet. Leno serokatî hişêkirina xwe fikrê xwe kire serê hemû miletî de û em gelkî dixwazin, em gelkî bi meraq in em tiştekî ser serokatiya xwe his bikin. Em jinê bi navê Konir Star. Em dawet dikin bir va zilme ser Serok Apo rakin. Û 20 sal heya niha çi kiriya Serok Apo heya niha kirine hepsê te bin zilmê de. Em nasekinin Rojava hemû em nasekinin heya em Serok Apo rizgar girin ji va zilmî. Em nasekinin heya xwe niqtek xwe na canê me de em nasekinin. Heya em Serok Apo ez ji hepsê derxînin em zilm ser jê rakin û va birçinî bûnê hemû jin dikin û gîj bi nirçîne re dimirin û kes dawê ew tişt nake û nabêjin ev serok bi re derkeve. Me çi zilm kiriye heya niha hiştine hepsê de bû 20 sal. Ev ne yanî çê nabe wilo. Em ê tim dawî bikin heya em serok abo derxînin. Em bi jin hemû bi navê jin Rojava hemû em ştexlî dikin. Heya em serok abo ji hepsê dernaxînin em nasekinin. Heya nuqte bi xwin canê me de ye. Em weke jinê bajarê Tirbispiyê bi navê hemî jinê cîhanê em meşekê em derdikevin ser navê Kongra Star em tecrîda ser serok em şermezar dikin û em hemû wekeke jin em ê meşin ser asta serokatî nemênin. Tê dema ji serokatî got ku şoreş şoreşa jinê ye em ê li gor hestê serok bin û em mafê ku serok daye me em ê li gor wê bin û careke dî em dêjin hemû jinê me jinê jinê cîhanê rabin ser xwe serok ev derfet da me yanî rok rok ji roja em ranebû me nikarîbû em wilo vê vaştexe em biştexilin û em derkevin. Divê em li gor nerîna serok wextê serok got ku jin jiyan e divê em wilo bin. Bi jina ma bê em ê serokê xwe rizgar bikin, bi jina ma bê em Tirkî şermezar dikin, em Erdogan şermezar dikin, em bêjine hemû partiyê partiyê Kurda ra yanî em bibine destek besa hîna şehîdê me li erdê nemênê û înşallah wê serokê me derkeve nêzîk û ne dûr. Pêşî îro ev meşa ha ji bo ne serokatî ye. Ez ji vê dê heta bi nava hepsa Imraniyê neqeba çar dîwar e. Ez têm serê serokatiyê ranîsim wek jinikê zîdî. Wek jinik Êzîdî ez serê serokatiyê ramûsim. Ez çavê serokatiyê maç kim, ez serê wî maç kim. Û ji vê dê heta bi hepsa Miraniyê silavê min lê hene. Silavê min li gêrî li serê çiya wa bazê got tirka ku jin devirîne erdê heyfa serokê min jê hiltînin silavê min li gêrîla jî hene. Silavê min li berxwedanê heps û zêdana hevalê Demirtaş û wan jî hene. Û em bêjin Erdoxan tu jinê ji xwe rikê hedef. Jin ji te natirse hê. Qetila te wê bi serê destê jinê bê. Qetila te Erdoxan wê bi destê jinê bê. Û Erdoxan heta em sax in peşka xwîna ma dawî heye. Em ê ser linga bin, em ê li meş û mitînga bin û em ê dû serokê xwe bin. Heta peşka xwîna me dawî heye em ê dû serokê xwe bin, em ê dû şehîdê xwe bin, em ê dû gerîlê serê çiya bin û ji vê dê heta bi hepsa birayê dîsên çavê serokatiyê serê serokatiyê û em bêjin her bijî Serok Apo, her bijî Serok Apo.